Erê ev alîkariyên Amerîka û yên welatên cîhanê ji qurbaniyên erdhejan re li Tirkiyê û hevsoziya gelên cîhanê bi gelê Tirkiye re dê bibe sedemê başkirina peywendiyên diplomatîk yên Enqerê digel çendîn welatên dî bi taybetî jî Washingtonê. Dakter Abdullah Kran pisporî siyaseta nêvneteweyî li Zankoya Mûş Alparaslan niha rastê xwe bi me re ye. Doktor gelkê spas ji demê we re. Li Tirkiyê çawa ev alîkariyên mirovanî ji gelên cîhanê teva re ku digehin Tirkiye tên nirxandin? Berî em pisyarên din û mesela peywendiya ji we bikin. Bi rastî Tirkiye ji ber ku vê erdhêja ha erdhêja gelek mezin bû. Wek di asta herî bilind de deriyên xwe ji bo alîkariyên navneteweyî vekir û di vê çarçovê de jî çawa ku hûn jî zanin hema bêje ji sed welatên dinyayê ji sed dewletên dinyayê ev banga Tirkiyê hat bersîvandin û gelek em bêjin welatên Ewropa û em ji Rojhilata Navîn gelek welat di vî karê alîkariyê de hatin hawara Tirkiyê û çi ku ji destê wan hat jî kirin. Çend roj çend roj em bêjin di qada erdhêjê de xebitîn ew kesên ku di bin kavilên avahiya de mabûn di derxistina wan de rolekî gelek sereke leyîstin. Lê ew yên ku ji bo li hawarê hatibûn piraniya wan êdî vaya du sê rojê dawî dizivirin welatê xwe. Belê, Doktor Abdullah min dixwast em bipirsin. Li gora çendîn saziyên ku baweriya xelkê werdigirin û li gora ku em me ji karbidestên Tirka jî dibîstin, wan baweriyek nerênî ne baş heye li hember gelên Ewropî û Rojavayê bi giştî jî. Ev alîkarî dibin sedemê hindê ku Tirkiya bi giştî weke weke gel û hikûmet jî baweriya xwe biguhere û peywendiyên xwe baş ke bi van welatan re, bi Rojava re berî her kesî. Bi rastî tu dizanî yanî çend salê dawî ye ji ber ku carna ne tenê em li Tirkiyê li hin welatên din jî erdhêjên gelek mezin çêbûn û piştî van erdhêjan me dît ku têgiheke nû ya têgihek derket pêş ew jî ew e dîplomasiya erdhêjê. Dîplomasiya erdhêjê bi taybetî di navbera Tirkiye û Yunanistanê de çend sal berê yanî di sala 999 de jî li Tirkiyê erdhêjek çêbû, salek di sal bi şûn de li Yunanistanê çêbû. Di wê çarçovê de me dît ku ev her du cîranên ku car bi car te dît bi têkiliyên wan ên siyasî bi hevdu re ne baş in û her gav gef jî li hevdu dixwin di mesela erdhêjê de mesela erdhêjê de gelek sistbûn peyamên mesela serokên dewleta hem serokê Yunanistanê hem jî serokê Tirkiyeyê wê demê ku serok Erdogan serokwezîr bû wek serokwezîrê Tirkiyê gelek em bêjin bersîveke baş da. Bi saya vê erdhêjê belkî bi sala ye çawa ku tê zanîn sînorê Ermenistan û Tirkiyê jî girtiye. Sirf ji bo erdhêjê cara yekem di van salê dawî de sînorê ku bi Ermenistanê re ye ew sînor jî vebû û her wiha bi vê awayî jî Ermenistanê jî me dît ku tedî alîkariyek biçûk ve jî sembolîk ve jî ji bo Tirkiyê hat. Loma em dikarin bêjin kî ku yanê dîplomasiya erdhêjê Dikare rê li ber em bêjin baştirkirina têkiliyên Tirkiyê û cîranên wê veke. Medî, bêguman Medî duh Wezîrê Derve yê Amerîkî seredana wan cihên artêşê kir û bi çavê xwe dît digel Wezîrê Derve yê Tirkiye helbet û îro digel Erdogan jî civiya. Yanî pêşbînî tê kirin ku ew pirsên di nêvbera Washington û Enqerê de aloz bûne. Heta radeyekê ew ew sist bibin, ew nakokî sist bibin û bigehin hinek rêketinan, hinek çareseriyan. Mesela Sûriya ye, mesela Swîd û Finland û NATO ye. Li gor bîr û baweriya min têkiliyên Tirkiye û Amerîkayê çawa ku hûn jî zanin bi giranî ji ber mesela Sûriyê ser ji serê çend sala ve yekî ku ne baş in. Yani çimkî siyaseta Tirkiyeyê ya li hember mesela Sûriyê û ya Amerîkayê li hember mesela Sûriyê siyasetek cihê ye. Her du welat siyasetên gelek em bêjin cihêreng dimeşînin. Ji ber wê yekê lê em dizanin kî ku her du welat jî her du dewlet jî endamên NATOyê ne. Di çarçova NATOyê de danûstandina Amerîka û Tirkiyê tu carekê qut nebû, tu carekê neqetiye her dem her dem ajot. Yan têkiliya Amerîka û û Tirkiyê ne wek têkiliya em bêjin Tirkiye û Ermenîstanê. Kurdistanê û Tirkiye û Yunanistanê ye. Têkiliyeke wek di asta herî bilind de ev têkilî bi berdewamî dajo. Lê te dî çawa ku min got di qada siyasî de li ser hin tiştan li hevdu nakin Tirkiye û Amerîka. Ez bawer im yanê riya diyaloga Tirkiye û Amerîka ji berê de vekirî bû. Belkî piçekê ev alîkariya Amerîka ye ku ji bo erdhêjê dike rastî alîkariyeke baş e. Mala Amerîka ava be, belkî piçekê hê sêstir bike, hin têkiliya hên baştir bike. Doktor Abdullah min dixwazim Lê ew nayê wê wextê ku ew ê Tirkiye helwesta xwe ya li hember Sûriyê biguhêre an jî ew ê Amerîka siyaseta xwe ya Sûriyê biguhêre, bixwaze bi çareser re hev were, tiştek wisa çênabe. Baş e, niha hikûmeta Erdogan wê ew şiyan û ew hez hebe weke çawa berî artêşê çendîn care êrîş dikir hem di Sûriyê de hem di Bakurê Iraqê de, di Kurdistana Iraqê de. Yanî ev operasyonên ku Tirkiye dikir dixwest bike û gefên wê tim dixwestin bike û bi dronan jî êrîş dikirin. Yanî berdewam be li ser vêna yan yan wana ew bên bên rawestandin ew. Ez ne bawer im ku Tirkiye di vê yekê de wê helwesta xwe sist bike çimkî yanî ji bo sistkirina vê helwestê divê siyaseta navxweyî ya Tirkiyê de hin guherîn pêk bên. Ew jî yanî em bêjin şertê pêşî jî li gor bîr û baweriya min Tirkiye eger ji bo çareserkirina mesela kurdî ya navxweyî hin gavên em bêjin demokratîk bavêje wê wextê ev ê ew ê li ew ê li hember siyaseta wê ya Sûriyê siyaseta li hember kurdên em bêjin Rojava jî piçekê dikare baştir û çêtir bibe. Lê heta ku te dî Tirkiye di vê yekê de gavekî nabêje wek mesela kurdî ku meselek wê ya navxweyî ya bi rastî jî sereke ye û Wek mesela Tirkiyeyê ya herî girîng e. Demokrasiya Tirkiyê ji ber vê yekê bi rastî jî xetimî ye. Têkiliyên Tirkiyê û Ewropa ji ber vê yekê em bêjin ne baş bûne. Her wiha têkiliyên Tirkiyê û Amerîka jî sedemê sereke ye ku ne baş in îro mesela Kurdî ye. Ez ne bawer im ku Tirkiye di siyaseta xwe ya em bêjin li hember Sûriyê de, siyaseta xwe ya li hember Kurda de wisa guherîneke bingehî piştî vê erdhejê pêk bîne. Lê em nizanin te dî ew kas ew siyaset ev ye. Amerîka Çiqas biryardar e piçek jî girêdayê Amerîkayê vê yekê ha. Doktor Abdullah Kran pisporî siyaseta nefneteweyî li Zankoya Mûş Alparaslanê bi me re bû. Gelkî spas. Spas xweş, dem baş, roj baş.